Dem baş temaşevanên hêja. Ji bernameya Pirsa Me Xelata We û ji bajarê Girkêlegê em îro dîsa pêşberî we ne û îro gera me di nava xelkê Girkêlegê de bê. Kam binêrin bê me çi were hazir kiriye. Di qadên hunerî yên gelan de muzîk bûye bingeh û pênaseyeke durist. Di pêşketina wê de êdî mîna zanisteke ku yekîtiya hemû civakan di nava xwe de pêk tîne tê pênasekirin. Pirtûka bi navê Li ser muzîkê ku ji aliyê Abdurehman Çadircî ve hatiye amadekirin, bi giştî mijarên girêdayî muzîkê lêkolîn dike. Di beşa yekem de bi giştî mijarên mîna muzîk çi ye, dîrok, têgeh û taybetmendiyên notasyonê, her wiha amûrên muzîkê jî dide nasîn û şîrove dike. Di beşa duyem de balê dikişîne li ser muzîk û stranbêjiya kurdî û dîroka wê. Her wiha behsa hunermendên kurdî yên navdar jî dike. Beşa sêyem jî balê dikişîne li ser pêşketina muzîkê di dema şoreşê de. Ev pirtûka di destê me de bi armanca dayîna waneyên muzîkê di dibistanên seretayî û navîn de hatiye berhevkirin. Her wiha mîna lêvegereke mezin a derbarê muzîkê de ye. Pirtûk bi çapa xwe ya kurdî di sala 2017 de ji aliyê Weşanxaneya Şilêr ve hatiye weşandin. Mijara xeleka me ya vê hefteyê li ser Aram Tîkran e. Bi taybetî strana wî ya Ay Dîlberê. Ez bawer im hûn hemû vê stranê nas dikin û we lê guhdar kiriye kêfa we jî jê re tê. Strana Ay Dîlberê helbesta kê ye? Helbesta helbestvanekî nirxdar e ku di wêje û helbestvaniya kurdî de bi nav û deng e. Em ê vê pirsa xwe bikevin nava kolanên Girkêlegê de û xelkê wê bibînin pirsa xwe bi wan re parve bikin. Bê bihêzirin bê ya kê ye û em binêrin vê xelkê Girkêlegê jî wê çi ji me re bêjin. Em gera xwe dest pê bikin. Merhaba ji te re. Ahlan ser serê min. Tu çawa yî? Walla saxiyat. Baş î. Walla elhamdulillah. Navê te bi xêr? Mihemed Seîd. Ji girê dêra. Ji girê dêra. A ji girê dêra. Gundekî girêdayî vir e yanî nêzîkî vir e. Nêzîkî vê derê gund? A gund nêzîk e. Ê baş e. Hûn hatine vê derê we civat kiriye hûn dilîzin? A. Kî ji we jî hatiye? Heta Ez jî hatî me ji hemû ka jî hatî kirin. Heta niha bi ser ketî? Heta niha bi ser ketime. Ala tûl kêliya îzaatê. Ala tûl kêliya îzaatê nizanî bileyzî. Dixerbitê. Yanî wextê ku televîzyon tê nizanê bileyzê. Nizanê bileyzê. Wekî dî dizanê. Wekî dî baş e. Yanî baş e a. Yanî niha niha vî lîstikê de tu serketî ew serketiye. Ez serketime. Tu serketî. A. Wa dibê ew ye. Na ez serketime. E? E? Yekem na. Ew ew hat serketî. Yekem na. Wa ew serketiye wê. A. E tamam. Ka ez ê pirsekê ji te bikim. Bi kerem ke. Tamam. Aramê Dîkran. E. Tamam. Te stranî godar kirine. A. Stranî xweş in. Erê. Erê strana wî ay Dîlberê. Strana wî? Ha. Te nas kir? Ez bêjim ji te re. Yekê bêjim. Wala ku tu bêjî. Ya bilbilo. Bilbilo xwelîsero mihaciro. Bayê lê dayî hêlîn xira kiro. Ez ez taze xweşik zanim bêjim. Lê bes ez niha ez ez nabêjim. Ez mustecelim. Tamam ez ê pirsa xwe ji ser bêjim. Ez ji bo ez wextê te zêde nebim. Tamam. Strana me ay Dîlberê. Strana wî Ey Dîlberê heye. Te nas kir? Erê. Erê. Ew helbesta kê ye? Helbesta kê ye? Ya ya Bilbilo. Ne ya Ay Dîlberê. Ya Zînberê. Ay Dîlberê. Ya ya na ne ya nevîşa. Zê çi? Ez ê çar nava ji ser bêjim yek ji wa ye. Na da kayda bisekin hay bilbilo. Ne ne ya ez behsa bilbilo nakim. Ne kî Ez behsa wî ay bilbilo ya bilbilo nakim. Ne ma wala wî bilbilo. Erê. Strana wî ay dîlberê. Ya dîlberê. Dedi li baxê min bû zivistan ay dîlberê. Dingul. Ya ya arame dikrana. Erê. Erê Bes helbestî ya ke me ne helbesta helbestvanekî ye. Erê bi xwedê bi xwedê min zanî. Hey ez ê ez ê çar ravaşter bêjim yek ji wa ye. Tamam. Erê ka bêje. Baş e. Cegerxwîn. Eywa. Ehmedê Xanî. Erê. Feqiyê Teyran. Seydayê Tîrêj. Ya kî ji wa ye? Ya Feqiyê Teyran. Feqiyê Teyran. Ha welê tî ji te re dibêje. Na walla walla Feqiyê Teyran. Feqê Teyra erê. Tu jê bawerî bî. Erê. Heger rast be ez ê xelatekê bidimê. A. Ha ji ber te xwe daye ber. Erê. Tema beriya goşter bêjim bê rast e yan şaş e. Tê ji me re strana Bilbilo bêjî yan na? Helbesta Mewalay Bilbilo. Yan yeke dî. Dengê te xweş e. Ya Bilbilo. Dengê te xweş e. Erê dengê min xweş e lê bas ez îxtiyar bûme. Dana tu ciwanî. Ez îxtiyar bûme. Berê min zanîbû. Ha. Niha jî gerek tu zanîbî. Gerek niha jî tu zanîbî. Ne bi Xwedê niha nizanim ha ev vê damê ve miştexil. Xwedê gerek tu min bielmînî. Erê. Ez zêde nizanim divê tu min bielmînî. Belê. Tamam. Bersiva te ya rastî rast e. Cewaba te rast e. Erê. Helbest ya Feqiyê Teyran e. Ya Feqiyê Teyran e. Erê rast te rast got. Ez ê xelatekê bidim te. Ehlen wesehlen. Ez gerek tu jî piştre min bielmînî. Te bielmî me damê. Ha. Bi Xwedê dam zehmet e. Gelek jê re divê. Jê re divê ne? Gelek jê re divê. Tamam ez ê xelata te bidim ez ê xatirê xwe ji te bixwazim. Tamam baş ez xelatekê bidim te ka beriya ku ez herim. Hediyek ez ê bidim te. Tamam kerem ke. Ev jî diya meşter cihê xwe de be. Tamam ne ne cihê wela cihê xwe de be. Ne ra ranabî. Baş e sê te sax bin. Saet xweş. Ya te xweştir ser serê me hatine. Wey tu sax bî. Pîroz bî. Em jî spasiya we dikin. Qisûrê efû bikin. Navê te bi xêr pêşî te nas. Hemed. Hemed. Em jî televîzyona stêr kirin. Serçavê. Ey tu sax bî. Çavê te hezar salî bin. Ez ê pirsekê ji te bikim. Erê. Tu zanî ez ê xelatekê bidim te. Çêbû? Kerem ke. Baş e. Aram Dîkran. Erê. Tu li stranî guhdar dikî? Xwedê çendek a. Bes nayêne bîra. Strana wî Ay Dîlberê. Ay Dîlberê. Nas kiriye. Xweşik. Hate bîra min. Kêfa dijêr tê. Carê ne li bîra min bû. Ne li bîra te? Bes hat bîra te. Ey baş e. Ew ji ma tiştekî baş kirina. Xwedê efû kê teban. Ma tiştekî baş kirina xwe. E temam. Ew strana wî helbesta kê ye? Hey te helbesta helbestvanekî bi nav û deng e. Meşhûr e. Temam? Erê. Ew helbestvan kê ye? Kî ye? Ey wellahî. Ez ê çar nava ji te bêjim ji bo ser te sivik bibe. Xwe rehmetî Aram yanî ez min digot Aram min digot belkî stran ya wî bê. Leno ew emlaq e maşallah. Stran ya wî ye a. Bes li kî divegerê ez nizanim. Bes gotinê wê helbesta yekî ye. Ekîd e. Bes wellahî ez nizanim. Kevn e ha. Bes kevn e. Tamam. Ekîd e. Ez ê çar nava ji te bêjim tu ji xwe bineqî. Kerem ke. Çêbû? Kerem ke. Cegerxwîn. Îhtîmal e. Ehmedê Xanî. Erê. Feqiyê Teyran. Aha. Seydayê Tîrêj. Çar bi ser gotin. Ê wellahî maşallah her çar jî xurt in yanî. Erê. Bes al exleb ez dibêjim Seydayê Tîrêj e. Piçkî roj xwe re. Feqiyê Teyran. Bên bîra xwe. Gotinê stranê bên bîra xwe wilo. Ay dîlberê qemenala. Ya Feqê Teyra ya. Feqê Teyra. Feqê Teyra. Ekîd. 100%. Lazim e. Lazim e. Erê tê bersiva xwe tê bêjî ew yan. Serê 100% ew. 100% ew. Feqê Teyra. Rast be zê xelatekê bidin te şaş be ji xwe ez ya rastî ji te re bêjim. Çêbû? Çêbû. Baş e. Xelas tu mayî Xelas temam. Bijî ji te re. Cewab nihayî. Ew bi xwe ye. Ser serê, ser çavê. Temam baş ez xelatekê bidim te. Spas. Baş e. Destê te sax bin. Pîroz be ji te. Merhaba ji te re hunermendê hêja. Çawa yî? Spas. Navê te bi xêr? Şivan e. Şivan, em jî televîzyona Stêrk TV ne. Ser çavan. Bernameyê pirsa me xelata we. Ser çavan. Wey sax bê. Tu hunermend î tê distrênî tu çi dikî? Walla ez ne hunermend im hema carna ez êşa xwe bi dayika re parve dikim. Yani ne hunermend im. Stran nadibêjî yanî? Ez car cara dibêjim. Tamam. Stranê Aram Tîkran. He. Tu distrênî carî? Car cara he. Çi strana wî bêtirî xwe? Ya pir kêfa min jê re tê û dikeve dilê min de Ay Dîlberê. Ay Dîlberê. Bernama me îro ser strana Ay Dîlberê ye. Tamam? Baş e. Ez ê pirsê ji te bikim. Ba tamam? Tamam. Tiştê te ji min re hîkî bistrînî jî. Tamam. Çêbû? Ew strana wî gotinê kê ne? Helbesta kê ye? Ev strana Ay Dîlberê. Ez pir min lêkolîn nekiriye bes ya wî bi xwe ye. Stran her ya wî ye. Ewî strandiye, ewî bi awaz kiriye, ewî gotiye. Ema gotinê wê helbesta kî ye? Ez ê çar nava ji te bêjim ji bo xatirê ser te sivik bibê. Gav zêde wext nebe tu ber bistrênê. Cegerxwîn, Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyran, Seydayê Tîrêj. Feqê Teyran. Feqê Teyran. Çima? Ji ber tê de hatiye zikrandin. Xwe jî behs dikin. Dema baş e. Bersiva te ya rastî ye. Berî ez xelatê bidim te tê ji me re beşekî piçûçik jê bise. Piçûçik ne zêde. Ay dilberê qeme nala Feqê teyra hedî kala Nexweşekê pir bê hale yar Ay dilberê qeme nala Feqê teyra hedî kale Nexweşekê pir bê hale yar. Wey deng bi dinê bê. Dengê te gelekî xweş e bi rastî. Gelekî gelekî destê te sax be, spasiya te dikin. Sax be, ez jî spasiya we dikim. Rêz û silav bo we. Wey tu sax bî. Em xelatekê bidin te. Ez ê bidim we, ji ber ku stran ez ê bidim we jî. Tamam. Dengê wî gelekî xweş e bi rastî. Yanî heke te bersiva şa jî debam nêdaba te. Ez herkê xelat dikim ez ê ez ê pirseke dî ji te bikim. Ka min xelat nêdî bi dina. Na ez ê bidim we jî. Tamam baş e. Ê em ê Tamam nixwe hûn ê bêne straneke dî bêjî. Tamam ev jî ya te ev jî ya te. Tu ji me straneke dî bêjî ji bo xatirê wan. Ew jî parçek stranê. Em ê bên straneke dî ber ji ber bêjî. Xemilî zozan û bi min re kenya Çaxê lezmanan şewqa xwe dayê Xemilî zozan û bi min re kenya Tavê lezmanan şewqa xwe dayê Gulê gazî kir min hate manya Wezikê herim yarê min ra nayê Gulê gazî kir min hate manya Wezdikim herim yarê min re nayê Kanî xulxulî nîvê çiyan de Dinya bû Zeyner textê şahiyê Kanî xulxulî nîvê çiyan de Dinya bû Zeyner textê şahiyê Ku dikê herim tebîeta seyran Wez dikim herim yarê min re nayê Ku dikê herim Tebîeta seyran wez dikim herim yarê min re nayê. Wey dest xweş. Wey deng dinê bê. Em gelkî kêfxweş bû bi rastî me hûn dîtin. Destê we sax be. Em jî gelek kêfxweş in. Em jî ew hevalê me vir jî hazir rêz û silavê xwe bo ekîbê we jî em rê dikin. Rêz û silav bo heme kesên Kurd. Rêz û silav ji bo te jî. We memnûnê te ne. Wey tu sax bê. Bimînin di xweşiyê de. Em çûn bi xatirê we destê we sax be. Gelekî spas. Ya merheba ji te re. Tu çawa yî, tu baş î? Halê te çi ye, tu rehet î? Oy sax bê. Navê te bi xêr em te nas bikin. Navê min Şewket e. Şewket. Û xelkê Girkê Legê ne? Wala em xelkê Serê Kanî ne. Xelkê Serê Kanî. Em zanî ku zimanê te ne şixulê aşîtiya ye. Tamam baş ev televîzyona Stêrk TV ne. Wey ser sera ser çawa. Wey sax bê serê te hezar salî bê. Em bernameyê pirsa me xelata we em pirsa dikin. Yê dizanê em xelatekê didinî. Belê. Em ê pirsekê ji te bikin. Kerem kin. Tu hunerê çilo ne? Wala ez hunerê baş im. Baş in. Te distrînî yan tu guhdar dikî? Ez distrêm jî guhdar jî. Te distrînî jî. Tu Aramî Dikran çilo ne? Aram Dikran em mamosteyê me ye. Erê. Pêşengê me ye. Erê. Û em rêz û hurmetê jê re digirin. Erê. Û zaten Aram Dikran hunera kurdî zengîn kir. Tu stranî wî dibêjî yan tu nabêjî? Erê ez dibêjim. Çi stran bêtirî xwe? Ez kal kirim bi ciwanî. Erê. Gelek stranê wî dibêjim. Em pirsa xwe ji ser bêjin, tê stranê ji me re bêjî yan tê stranê bêjî pişt re pirsê bêjim? Ez karim stranê jî bêjim û ez karim. Her tê stranê ji me re bêjî. Ji ber ku. Hûn dizanin, hûn çawa dixwazin em. Tamam. Pirsa me li ser strana wî Ay Dîlberê ye. Tamam. Bes tê ji me strana ez kal kirim bi ciwanî tê pişt re tu ji me re bêjî. Hesabê xwe bike. Tamam. Bes pirsa me li ser wê ye Ay Dîlberê. Ev helbesta kê ye? Helbesta Ay Dîlberê ya Helbestvanekî navdar e. Navê Cegerxwîn e. Cegerxwîn e ka pê bifikire hinekî hinekî lo hinekî lo baş pê bihizire. Ez ça xeyarata bidim te? Mihemed Arif Cezrawî. Na na Mihemed Arif Cezrawî ew nav bide. Ez ê navê çara ji te bêjim ji bo xatirê ser te sivik bibe. Cegerxwîn. Belê. Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyra, Seydayê Tîrêj. Ha Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê. Kalo xweşik bê bêzire. Stranê bên bîra xwe. Stranê ez zanim. Ez zanim bibêjim jî. Erê. E. Bes ama. Me got. Seydayê Tirêj. Cegerxwîn. Cegerxwîn. Ehmedê Xanê. Feqiyê Teyran. Seydayê Tîrêj. Gotinên stranê bên bîra xwe. Feqê Teyran. Feqê Teyran. Çima te wer zikî gotin? Na na min bibore bibore. Ne Feqê Teyran ez musir im muekedim. Musir î. Tamam. Beriya ku ji ser bêjim bê rast e yan şaş e. Belê. Tê ji me stranê bêje piştre ez ê ji ser bêjim. Strana Dîlberê bêjim an kîjan e? Ya ez kal kirim bi ciwanî. Kîjan cewab te xweş derdikeve wê bêje. Ez kal kirim bêje. Ez kal kirim bi ciwanî Ne wez xort bûm tu baş zanî Pelê dara min te weşand Bihar çû te payîz hanî Pelê dara min te weşand Bihar çû te payîz hanî. Bijî ji te re. Destê te sax be. Dengê te xweş e, dengê te bi dinê bê. Bersiva te jî rast e. Feqiyê te îra ez ê xelatekê bidim te. Sax bî. Wey sax be. Wekê dî tişkî dibêjî? Em silavê xwe dişînin ji hemû hunermendan re. Û em rêz û hirmetê ji hunermend Feqê Teyra re jî em digirin. Û rêz û hirmetê ji hemî hemî hunermendan re digirin. Ji xwe hunermend pêşengê civakê ne û em rêz û hirmetê ji hemî hunermendan re digirin. Û em rêz û hirmetê ku ji kanala we Stêrk TV re jî digirin. Wey di Û em saxê. spasiya we jî dikin. Wey di Û saxê. her hebin Wey di her û hebin. her bijî ji we re. Sax be. Em jî bi rêzgirtin li ber te û dengê te yê xweş Wey di disekin. sax bî. Wey sax ev jî xelata me ji bo te ye. Sax bî, Pîroz spas. bê te, destê te sax be Ser û serê dengê te min. bi dinê bê. Wey di sax bî. Em çûn Ser serê min, xatirê te, ser çavan, mîn xweşî de. ehlen sehlen. Xatirê te. Sax bê. Xalo çawa yî? Tu baş î? Tu rehet î? Sihet çilo ye? Wey sax bê, serê te hezar salî bê. Navê te bi xêr? Navê min Beşîr e. Navê te Beşîr. Xelkê Girkê Legê ne? Girkê Legê ne belê ha. Tamam. Em jî televîzyona Stêrk TV ne. Ser çava Em mêvanê we yî Girkê Legê ne îro. Ser çava hatî xêr û silamet. Em teşerref dibin. Wey te Kêfa me sax bê. gelek tê û hatina we û em gelekî memnûn in ji we û kêfa me gelek ji we re tê û em gelekî Wey te şakir sax in bê. û Xwedê Teala bistirîne biwafîqîne înşellah Wey te her hebê. û Xwedê Teala me tev de bistirîne ya Rabbî. Wey sax bê. Stara Halo ez Xwedê. pirsekê ji te bikim. Kerem ke. Ez ê pirsê ji te bikim. Tu zanî ez ê xelatekê jî bidim te. Belê ez benî. Çêbû. Aramê Dîkran. Kêfa te stranî wîr tê. Aram stranî xweş in wela. Tu lê guhdar dikî. Erê Xwedê em guhdar dikin. Strana kêfa te jêr tê Xwedê kîjan strana e? wî gelek xweş e Aramê Dîkran. Kîjan ji wa kêfa te jêr tê? Xwedê navê wan ji bîra me çone zanî bes stranê wî xweş in erê Xwedê. Tamam. Stranek wî heye dibêje ay Dîlberê. E Dilber e. Te nas kir? E Dilber min nas kir. Aha. Ew strana wî helbesta kê ye? Helbesta helbesta kê ye Xwedê bêje ez welê. Helbesta helbestvanekî bi nav û deng e. Bi nav û deng e rast e wela. Erê. De wela. Ez ê çar nava ji te re bêjim yek ji wan. Yala. Tamam. Belê. Cegerxwîn, Ehmedê Xanî, Feqê Teyra, Seydayê Tîrêj. Wela yê Feqê Teyra. Wa. Ez Feqê Teyra ez dibêjim belkî Feqê Teyra ez dibêjim ew e. Tê jê bawer î yan na? Na min jê bawer im Feqê Teyra. Çima tu dibê ew? Feqê Teyra wela mana welê zanê strana wî gelek xweş e welê tabê jî welê wekî tu bêjî gelekî tabê welê ser ewa û ser behrê û ser tefînkê. Ji bo wê tu dibê Feqê Teyra. Feqê Teyra. Sedî seda. Û Cegerxwîn jî wela stranê wî xweş in. Erê Cegerxwîn stranê Cegerxwîn jî gotina rast e. Ew jî rast e xweş e. Lê ev strana wî Ay Dîlberê bi xwe? Ay Dîlberê xwe. Ya Feqê Teyra. Ya Feqê Teyra. Erê bersiva te rast e. Erê Xwedê ne dibî Feqê Teyra ew erê. Ela tu xweş te xweş gotiye. Ez ê xelatekê bidim te beriya ku ez herim. Wey sax bê serê te hezar salî bê. Tamam kerem ke. Serê xalê xwe hatî. Wey tu sax bê te her hebî. Em temena dikin hema Xwedê Teala me te de bistirîne û stara Xwedê hebê. Em jî vê hêviyê dikin. Erê wela vê hêviyê dikin erê wela Xwedê Teala emrê we dirêj ke înşallah. De xêr e. Xatirê te min xweşiyê de. Sax bê. Na na tu ranabê. Sax ser çavê min xatirê te. Merheba ji we re. Hûn çawa ne? Baş in. Navê te bi xêr? Kanî kir. Kanî kir. Kanî kir. Navê çi xweş e. Kevçikî werin vir de. Navê te? Zanîn. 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 Ji bo wê tu zanînê tê. Navê her du jî kurdî xweş e. Tamam. Hûn her du yê girkêle gêne ji tu girkêle tu jî. Dêrna Qulinga. Dêrna Qulinga. Dêrna Qulinga dibê aliyê Tirbespî. Ne? Tu li vir niştecihî. Tamam. Hûn refê çend e? Tu refa çend e? Bekalorya. Bekalorya. Û tê? Cama. Zangehê. Çi dixwînî zangehê? Îdaret Amal. Ê baş e. Hûn her du jî xuyaye hûn jî hatîne. Tamam. Ez ê pirsekê ji we bikim. Hûn zanîbin ez ê xelatekê bidim we çê dibê? Baş e. Hûn strana çi strana godar tê kurdî? Godar nake. Tê? Carna. Carna. Tamam stra pirsa me ser stranê Aram Dîkran e. Tamam. Aram Dîkran nas kir? Te nas kir? No. Straneke Aram Dîkran heye dibêje Ay Dîlberê. Tamam. Stranê Ay Dîlberê. We nas kir? Baş e. Ew helbesta kê ye? Gotinên wê helbesta helbestvanekî ye, tam ya şairekî ye. Ema ew şair kî ye? Ez ê çar xeyarata bêjim hûn ê ji xwe bineqînin. Çi bû? Baş, Cegerxwîn, Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyran, Seydayê Ceger, Seydayê Tîrêj. Tu dibê kî? Ehmed Xanî. Ehmedê Xanî. Wê te? Ka dîsê beynê. Cegerxwîn, Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyran û Seydayê Tîrêj. Seydayê Tîrêj. Bê bifikire. Bila ew bê. Seydayê Tîrêj. Navê te zanîne gerek tu şaş nekî ha. Tê? Ehmed Xanî. Ehmedê Xanî. Tu naguherî. Baş bîn bîra xwe. Baş bê hûn ji xwe pê bifikire, tu jî ji xwe pê bifikir. Ez firsetekê bidim we ku hûn ji xwe biguherin. Tamam? We got çi? Te got Ehmedê Xanê û te jî got Seydayê Tîrêj. Tamam. Cem e Cegerxwîn û Feqiyê Teyran jî heye. Kêfa xwe ne. Tê biguherê tê naguherê. Ez ê firsetê te bidim. Ez ê firsetê didim we. We got çi? Ê. Ez bêjim. Bêj. Ha tu dikarî biguherî. Bila Cegerxwîn bê. Weke Cegerxwîn. Ê te? Cegerxwîn. Ê? Cegerxwîn. Cegerxwîn. Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyra û Seydayê Tîrêj. Feqiyê Teyra. Feqiyê Teyra. Hatî Feqiyê Teyra. Te guhart yanî. Xelas. Tu ji vê naguharî. Ê te? Cegerxwîn. Cegerxwîn naguharî. Ekîd. Şaş bê ne baş e ha ji bo te. Tamam. Min ê bimîne ser. Te bîne ser ya xwe tê biguharî. Xelas. Ya te? Tê bîne serê. Feqiyê Teyran. Tamam. Bersiva rastî Feqiyê Teyran e. Ew ê rastgo zê xelatekê bidim wê. Tamam. Baş e. Ev jî xelata me ji bo te ye. Pîroz bî. Distê we sax bin. Xatirê bimîn di xweşiyê de. Meha Tebaxê di nava xwe de rojeke xemgîn dihewîne. Ev roj roja heştê Tebaxê ye. Heştê Tebaxa 2009 hunermendê nirxdar Aram Tîgran ji nav me bar kir û koça xwe ya dawî kir. Li dû xwe bi dehan stran hiştin. Stranên evînî, stranên welatparêzî, stranên ku derdên civakê tîne ziman, bi tevahî bi cimbişa xwe ya xweş ji me re hiştin. Tevaya gelên herêmê, Kurd, Ermenî û her kesên ku li ser vê xakê dijîn bûn evîndarên hunera Aram Dîkran. Lewra jî navê wî wekî Bilbilê Rojhilat hatiye nasîn. Heştê Tebaxê ji bo tevaya gelên herêmê û ji bo evîndarên Aram Dîkran rojeke giran û bi êş e. Lewra jî di vê bernameya xwe de em Aram Dîkran bi rêzdarî bi bîr tînin. Lewra jî me mijara xeleka xwe ya vê heftiyê Aram Tîkran û strana wî ya bi nav û deng Ay Dîlberê me hilbijart. Em hatin nava xelkê Girkê Legê. Xelkê Girkê Legê jî ji me re stranên wî gotin û em gelekî kêfxweş bûn bi wê. Li vê derê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe û em spasiya we dikin ku heya niha we li me temaşe kiriye. Bi xatirê we.